Me nikaniye ew bikira. Ancak ew qonire hat çêkirin. Ez bawer dikim bi qasî derfetê xwe em ê çêbikin. Niha hevalên ku YouTubeê jî bişopînin, em wetin ser ora jî hevalê Hekîm. Em ji kesên ku YouTubeê jî me dişopînin em ji wana re jî dibên êvara we xweş û Niha ser kanala min î YouTubeê Xelîl Xemgîn Muzîk Ofîsyal em ser wira bêm em niha bernameyê zindî dimeşînin. Di reklamê de yanî me agahiya ku me dayî me xwest ku him YouTubeê yanî him YouTubea min him jî kanala YouTubeê ya Hewlê Hekîm Sefqan Mixabe me nikanî kanala Hekîm çêbikira. Şertên ku hana va pandemî ev îzolasyona hana ji ber vê nexweşî ku li ser hemû însana girtiye. Em gelek kes jî nikarin werin cem hevdu. Yanî îro girîng e hevalê Memo Yapiştiran ew jî hatiba ji bo ku me bikarîba bernameyekî xweşik were pêşkêş bikira. Bawer bikin tenê sedem ew e ji ber va ewa nexweşiyê em zêde nikarin werin cem hevdu. Qedexeyê bûn heye û her wisa jî em bi xwe jî dîqet dikin em dibêjin heyanî ji me bê em xwe biparêzin û hêviyê me ew e ku her kes xwe ji ber vê şewbê ji ber vê nexweşiyê biparêzê. Em ê xwe re wisa hinekî salên kevin jî herin em ê îro ji we re strana helbestan bêm. Hevalekî min ê anê ku herî destpêkê de heyanî niha ku me gelek tişt bi hevdu re parve kirin, hevalê Hekîm Sefqan. Hevalê Hekîm nizam çi ket qirika min, me herhal pir qehwe vexwar ez bawer dikim. Hevalê Hekîm Sefqan me gelek hestên xwe, gelek xizmetekî mutewazî ez bêjim, mutewadi yanê heya ji destê me tê jî em hîn berdewam dikin. Em çiqas sêdî kal jî bibin em ê dest wisa pê bibin. Dibê me wele Hekîm tu bi xêr hat. Em piştre vê bernameyê ji xwe em niha wê tomar dikin. Em dikarin tu dikarî li ser kanala xwe jî biweşînî. Dîsa dubare dibêjim Êvar baş, hûn hemû bi xêr û xweşî hûn me temaşe dikin. Îşte va qenalê me yê di ser va tevnên civakî yanê taybetî YouTubeê heya ji we bê hûn qenalê me bibin endam û hûn bikaribin di wê alî de bi me re bibin alîkar ji bo ku em jî bikaribin êdî xebatên xwe, xebatên çand û hunerê em li ser vê Yani ser vê di vê qadê de em berdewam bikin. Ez wisa zêde jî dirêj nekim ka ez hinekî bidim Hevalê Hekîm, bila Hevalê Hekîm jî silavekî xwe bidê û em ê pişt re him helbesta him stranê xwe îşev ji we re bêjin. Bi rêz û silav. Kerem ke Hevalê Hekîm. Ê wela spas. Şev baş ji we hemiya re, şev baş hermû kesên ku li ser Kanalên me niha li me temaşe dikin, bibûrînin me gotibû ku him ser ya min him jî kanala min him jî ya hevalê Xelîl Xemgîn me nê weşan bikiraya lê çênebû di aliyê teknîkî de ji xwe Xelîl Xemgîn got ez naxwazim zêde bikim. Ez zanim niha hûn hemû dibêjin dev ji axaftinê berdin. Bistrên helbesta bêjin. Ji ber ku carna cara din hûn diaxivîn min temaşe dikirin, min ew dixwendin. Strana bêjin, strana bêjin. Hema axaftin jî gerek ye. Ez ê piştre gavekî din ez ê behsa van meselana bikim wisa hêdî hêdî. Şev baş ji we re û ez dixwazim vê jî bibêjim ez berî her tiştî jî berxwedana zindanan ya 59 roj, Em ê hevdu re bin, çi ji destê me hat me îşev bikin. Min tu çi dibêjî em amade ne. Na dema ku ez tu ora xeber didê ez ez jî xeber bidim dengê me mîgrafonê naçê. Mecbûr ez mîgrafona Ya ku em strana û helbesta li ser bêjin ez wê de xeber bidim. Hekîm ev karê pêşkêşvaniyê, ev karê bêm axaftinê yê gotina li hev de anînê heyran hinekî. Bêm karê hekîm e, ne karê min e. Îca ku kêmasî jî çêbibin ne li me biborînin. Di hekîm ka em ê destpêkê çi bêjin? Em dirêj nekin. Ma kîjan hazir be em wê bibêjin. Dî baş e. Te behsa zîndana kir, te Gerçî ji xînî yanî ji xînî stranên hanay ku êş û azara gelê me çi dewa di tûrikê me de ye. Baş e. Ka em bi hevde re vê stranê guhdar bikin. Çend sal derbaz bûn bi hesreta te Çavên îman ji dîtina te Çend sal derbaz bûn bi Çavên çîman ji dîtina te Kengî tê vegerê bên pêşiya te Kengî tê vegerê bên pêşiya te Hawar hawar dikim gazî teyran dikim Hawar hawar dikim gazî teyran dikim Dilê min bigirin bibin gazinên xwe dikim Geliyên xwe dikim gazinên xwe dikim Geliyên xwe dikim. Bila hemû dîwarên kevn xwe li ber pişta min birizînin. Ez ê pala xwe bidim esman. Hemû rojan pîr hemû şevan kal bikim. Dawiya hemî riyan ber bi dilê xwe ve bikişînim. Ez ê hemû deryayan noqî êsirên xwe bikim. Hemûn avan bifetisînim. Ez ê pala xwe bidim xwe û li benda te bim. Ez ê yeko yeko, ez ê yeko yeko hemû riyan riyên dewariyê bi hêviyan biseyînim. Ez ê yeko yeko terkên riyên bendewariyê bi hêviyan biseyînînim. Ez ê yeko yeko girtiyên azadiyê hemêz bikim. Û yeko yekon hêsirên dayikan veşêrin. Tirafa hemû şewatan, ava hemû deryayan. Jana hemû êşan di buxçika vîna xwe de kom bikim, ez ê pala xwe bidim hêviyan û li benda te bim. Ez ê hemû xap û tometan, hemû gazin û gerînekan, hemû roj û şevan hilînim. Ez ê pala xwe bidim te û li benda te bim. Çiçeğin nola sola Şeve ve du guherin xewnayê çawa Roj çi giran diçin nola solay Şeve ve du guherin xewnayê çaway Kengî wê rojê lêgerkê dila Kengî wê rojê lêgerkê dila Hawar hawar dikim gazî teyran dikim Hawar hawar dikim Gazî teyran dikim Dilê min bigirin bibin Gazînên xwe dikim Geliyên xwe dikim Gazînên xwe dikim Geliyên xwe dikim. Xweştir. Hekîm tu dikanê mîkrofona xwe wisa vekî û em wisa xeber bidin. Ez jî wisa dibêjim em nizanim. Erê erê. Xwazî xwazî me bi hevdu re gotiba min di nava stranê de nikanî bigota Hekîm erê vek. Erê. Nav stran wek hûn jî dizanin ya jî kesên ku nas dikin him gotinên wê hin muzîkê wê welê min Hekîm nivîsandî. Niha pirsgirêkekî me wisa heye. Me terbiyekî wisa girtî, em xwe rûniştine xwe bi xwe bi hevdu re, em nizanin ne gotinê yan em nezanin behsa hevdu bikin ne jî em dikarin bêm mirov çawa bêje. Yanê Sal me derbas kirin, kedikî mezin, emegekî mezin, ewekî mezin em em nizanin behsa xwe bikin. Yanê Ez ê ji te re axaftina te qut bikim. Wê rojê bernama Hunername de xalê me Feqîr Ehmed mêvan bû. Erê. Îca gotine ku ku bine ku ê di nav vê hereketê de, di nav vê tevgerê de mezin bûbe got çênabe qala xwe bikin. Ne hinekî. Yanî esas îca wisa bû kulturek ji me re. Em nizanin jî yanî. Rast. Em bixwazin jî em nizanin ew bikin. Enê wisa. Yanî bêguman ev keda salan her demê me xwestiye em xizmetê bikin yanî. Eh. Em nizanin behsa xwe bikin, behsa na ku mesela bîranîna meselen hevalên dijî hevalên din xêrî me hene ne wek hevalê Peywan, Bêm hevalê Seyîdxan, hevalê Diyar, Kawa, hevalê Şemdîn yanî gel va hevalên ku me bi hev dira ew bêm dest bi vê karî kir bi sal me derbas kirin. Dema em behsa bîranîna bikin bîranîn pir in lê rastî jî em Yanî çandikî me wisa tune em rûnin pesna hev dibidin, nizanim çîka hev dibidin. Bê guman yanî înkarkirin tiştekî ne baş e aliyê exlaqî de alî lê belkî gelek niha ciwan di me nifşê di ku nidigînin. Pêdiviya wan bi hinek tiştinên ku bizanibin heye yanî merev dikare bêje îşte. Yanî Welê Hekîm yek ji hevalekî yanî him muzîk muzîkê çêdike him awaza çêdike him jî Gotinan helbestan dinivîsînê bêm. Li gora min jî yanî ez bi xwe jî kesekî ji destpêka bê min karê hunerî kirî de û heyanî niha belkî bêtirî 45 sal zêde jî yek ji kesên ku hezkiriyê helbestê, hezkiriyê bêm zimanê helbestê Pir yanî bi ciwantiya xwe de jî pir min meraq dikir. Lê tu carê jî nevkirîm ku bibim helbestvan, bibim şaîr, bibim tişta binivîsînim. Ema min dikarim bêjim him guhdarvanekî baş im, him şopdarekî helbestê ku yan li gora xwe baş im. Ji bo wê niha kesên ku meselen him helbesta binivîsînin him jî Muzîkê çêbikin, ew muzîk û helbest jî bi taybetî di hunera kurdî de wek meriv dikare bêje ruhekî cêwî ye, yanî bi hev diva pir girêdayî ye. Hevalê Hekîm yek ji wana ye, hevalê Hekîm dema ku hîn min nû nas kir jî û heyanî niha ji bo min wisa ye jî, Hinekî jî hevalê Hekîm bû him bû barê min. Him bû derfetên min, him bû îmkanên hanê ku em bi hev re gelek tişta parve bikin. Ez baş dizanim, mesela mirov nikane bêm helbestan bêm gotina biguherê ji helbestikê an peyva biguherê an tiştekî bike. Ez bawer dikim Hekîm jî ew ê ruhê min wisa baş ne. Ez tenê dikarim tiştê Hekîm biguherim. Yanê bêm tiştekî dema li xweşiya min neçe dibim mere vira yan jî dewlet ne li ku li xweşiya min neçe. Ez dibêm yaw Hekîm mere va gotina wisa bikira. Mesen gelek stranê di min piranî wana ewel Hekîm nivîsandine. Peyvên wî ne. Lê gelek caran min û wî me ser vê nîqaş kirî ya na di vir de wisa bizîvirin. Ya jî wî gotî na vay nebêj wê wisa bêjin. Ne. Yanî me wisa bi xizmetekî bo çanda kurdî, hunera kurdî xizmetekî wisa hevpar bi hevdu re me gelek tişt wisa par vekirine. Ez hîn jî di wê de walî de ew im yanî zaf bextewar im. Zû zû helbestvanan naecibînim lê wele Hekîm ji bo min tiştekî cude ye. Mala te ava, heyra ava te. Yanî ji bo min tiştekî cude ye. Mala te ava, mala te ava, spas. Niha ez ez awa dibînim ji dûr de ez dibînim gul û dil hene. Yani baş e ku em tiştek xerabî ku hûn ser me dibêjin em nikarin bixwînin. Erê hinkî dûr e. Spas ji bo wî we. Xweş e dema ku mirov ji hevdû fêm bike, bi hevdû re bidû bistîne, bikaribe hevdû dewlemend bike tiştê herî baş ew e. Dixwazim wê bibêjim evaya dibe bernameya me ya îro ne zêde weko ku em dixwazin di aliyê teknîkî de ez dibêjim. Gava din min ji Xelîl Xemgîn bûbû. Ez ketim nav pirtûkên xwe min got ez Pirtûkê min î malê min got ya a got lazim e îro ji min re ma du pirtûkê min sisê hene yek jê ne çapkirî ew min danîbû aliyekî her dukê çapkirî yew min hemû kitêbê xwe nav hevdu xistin min kitêbê xwe nedîtin yanî ê got min nivîsandine min got ji bo ez bikarim zêde îro helbesta we re parve bikim. Tê çi ji me re bixwînî îro? Tu zanî ez ê tiştekî wisa bixwînim. Wek Semîh Şiqêr ji min re digot li Brukselê me li helbesteke ew helbestekî min heye wek dîrok ne dîr rêwiyê kal di wir de rexnê ewka dikim. Ji min got terceme bik, cem jê re terceme kir. To got tu natirse? Min got çima? Got ê em ez tiştê wisa bêjim wê li wir ê min got ê te başqeyî êm başqeyî got çima? Min got em kesek fêm nake ez çi dinivîsînim bi kurdî. Semîh Şiqêr hunermendekî ereb e, însanekî tim stranên şoreşgerî gotî. Di nava ereba de jî ew dosta kêm in wek Semîr Şiqêr, wek Marsîl Xelîfê ne. Erê erê ji xwe eyn dostekî hêja ye. Di wê demê de bû. Erê. Îca ez ê niha helbesekê zê bixwînim ew bi xwe ez nizanim ya 25 sal 30 sal çêbûye ku min nivîsiye. Bes mîna ku ji bo îro ye. E, baş e, ez wê demê avê mîkrofonê bidim te. Ê baş e, Sankî. Tu, tu, ez wêna bigirim. Sankî eva ê baştir e. Hema hewlan bizîvirîne. Erê, e. Ez wisa te re ser ew bikim an ne? Tu dikarî lê xîne pir hêdî. Tu heyecan te negire, tu dengê saza xwe bilind neke. No, no. Belî nake, ne? Belî nake ji ber ku li ser li ser sehnê car carna em ew dikin û erê tu dikeve heyecanê de. Navê helbestê dê çawa min nesar be. Di berbangeke tazî de di deryaya xwêdana helbestan de werbûme. Ji gotinên tîş tîşî mîna xwe helbesteke qedexekirî dihûnim. Di nava bahozeke zer de babîsokên havînî bîranînan ber bi jor ve didizin. Û ez lîstikên zaroktiyê lîstikên zaroktiyê vedişêrim. Zaroktiya ku kenê xwe di nava çixarên qaçax û dismalên destan de difiroşin bazirganên hêviyan. Di gerînekeke veşartî de li xwe digerim. Westiyayî me, xwînî me. Xwînê rastiyê û evîna xwe me. Rojê sed gorî, rojê sed carî sed gorî ji min re dikolin pismamên nêr û mê. Baweriya min dikin bexçê şûjinan zarokan bi min ditirsînin zinên karên me. Qudûmê min şikestine, hinavên min hev dixwin. Tilî û çav, diran û ziman, neynûk û por hemû tiştên min pev diçinin, şer dikin. Ez dimirim û Ezraîlê min bira ye. Ez dimirim û Ezraîlê min bira ye. Ez dînim, harim. Çiya digirîn, zinar şerm dikin, rê westiyane, laşên kizirî, laşên kizirî bê gor mane. Lê şûrê xwekujiyê hîn jî sincirî ye û di nava pêsêrên xwişkên ku me ew bîhiştine de govenda zinêkariyê dike. Em kê difiroşin û çi dixwazin? Nûra royê dayikan parçe parçe bûye. Laşên kizirî bê gor mane û hûn di deryaya qerwelkan de serxweş ketine. De serxweş bimînin. Vexwin û hey vexwin heta hûn serê xwe bixwin. Lê bizanibin, helbest bi topên derewên we gotinên xwe wenda nakin. Stran bi nehperûşkên we ji keçkanî nakevin û hêvî bi serhişkiya we nawestin. Lê dê çawa min nesar be. Îcaze atê dîsa bidim te megrîfona te. Erê. Were were lik meruney Dilim kulew bikewiney Were were lik meruney Dilim kulew bikewiney Eger rojê te nebînim Hemî dema min girîney Hemî wexta min girîney Eger rojê te nebînim Î dema min girîney Hemî wexta min girîney. Were were ey reng esmerey Dwe koli koli pencerey Were were ey reng esmerey Dwe koli koli pencerey Şev û rojê xeyalê dey Dil û nav birîndarey Şev û rojê di xeyalê de dil û nav birîndarey dil û nav birîndarey. Çavên belek We bi xulama ey porê xelek Were were ey çavên belek We bi xulama ey porê xelek Tu bi xwe dikişnik min neçey Gulê dilêm bûne gelek Gulê dilêm bûne gelek Tu bi xwe dikişnik min neçey Gulê dilêm bûne gelek Gulê dilêm bûne gelek Me wisa li dû hevdem hatin. Erê, ne. Erê. Yo tu qet min re nabêjî Hekîm. Tu tenê stranê tenê ji min re dêle tu. Ê na na tu stranê bê ji ber ku ana min hinek comment li vê derê xwendin. Dibêje dengê Hekîm kêm e. Ha. Erê ê nama li ber dengê Xelîl Xemgîn ji xwe yê dengê Hekîm kêm be ew ne ji ber wê. Ê ka ez dengê wê dikarim min Na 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 ew Di vir de kêm. Normal e ez bawer dikim. Dengê tembûrê hinekî dibêjim bilind e yanî tiştin wisa min xwendin. Ez vêna ez ew ê li cem xwe bihêlim ez lê dinarim hinek dokumenta em nikarin hemû komentê hevalan bixwînin ji ber wê yekê Ka ana me me yek dîtibû. Ew stran were were li nek min rûne ew. Rehmetî Mihemed Şêxo min ji devê Mihemed Şêxo girtiye. Lê bawer bike ez nizanim gotinê kê ne. Zanî ew problemek mezin e ne? Meselen bi taybet ew stranên dema ku rehmetî Mihemed Şêxo digotin. Yanî ê wê wan demana. Erê. Tu nizane kîjan stran a kê yê. Yanî çawa bû. Erê. Vê dawiyê hêdî hêdî hin tiştin derketin. Helbet wan zanîbûn. Wan di nav xwe de zanîbûn yanî stran. Nizanim ana dengê wê eger gogo baş be. Ne. Erê. Min dengê te hinkî rakir. Te baş kir. Min dengê sazê hinkî kêm kir. Em çi bikin ana xemgîn helbet. Te dî wê rojê me bernama te da ez mêvanê te bûm bernama Hunername. Hunername. Me wê rojê jî li wira behs kirine. Yanî gotin, muzîk, bên kesên dinivîsînin, kesên ku stran çêdikin, ew dikin yek ji Yanî aliyê exlaqî de, aliyê hele bi taybetî dema ku hunermend bin, dema ku bixwazin hunerê çêbikin, însanê ew ê biçin. Girîng e ew keda yan jî aliyê exlaqî de mîna hemû miletan, nava hemû miletan de wisa dibe. Kesê dinivîsînê navê wî yanî Hestên wî ne ber ku. Niha tu stranê tu çêbikî, peyva jî binivîsînî, ez jî piştre rabim navê xwe li bin binivîsînim, ez bêjim va a min e an jî tiştekî. Meselen wê rojê heval hinek hevala ji min re li ser ew ê şandin. Stranekî hevalê Diyar gotiye. Yan muzîka wê çêkirî, gotinê di wê jî. Yekî xistî YouTubeê belav kirî dibê gotin û muzîk gelîrî mîsal yan jî nizam na muzîk ya min dibê gotin jî gelîrî. Me awaya xwend. Te ew xwend ne? Me piştre cê re nivîsand me yanî min ji min. Kirî nivîsand bi ser sosyal medyê, min got xort ciwanê ku radibin pêwîst e hûn aliyê exlaqî de alî yanî wê alî de wek belkî hûn baş we lêkolîn nekirî em we lêkolînê bikin ew ê bikin dengî te jî xweş e xweşikî jî dibêjê tu dikanê muzîkê çêbikê lê ciwanekî dema ku nû dest pê ew na dikin. Ta zehf girîng bi pêş xînin. Ya min bername tê de jî got ne gelek însan meselen bê me wek bêbuhar rehma Xwedê lê bê bi hurmet bi bîr tînim Yûsifê Berazî ne. Bawer bikim min hetanî îsal jî min nizanî ku gelek stran Yani gelek muzîk wî çêkir. Çawa, çawa, çawa. Ne. Ya mesela niha mesela gelek stran hene dibêjin te dî yanî Cegerxwîn. Dibêjin Cegerxwîn. Cegerxwîn rehmetî di heyata xwe de ya sê stran ya çar stran çêkir. Lê piraniyê şîra ser wê ewina çêkir. Erê îca meselen ez bibêjim te hatiye te ji ji helbestek Cegerxwîn te çend malik rahiştinê êdî çend malik rahiştinê. Ez dixwazim çi bibêjim meselen herî zêde stranê Cegerxwîn ana tên got yanî em wer texmîn dikin. Ema halbikî ê got zêde stran çêkirine rehmetiyê Seydayê Tîrêjê rehmetiyê bêbuhar e. Yani nav wan şairên me ew de. Ji ber ku mesela Seydayê Tîrêj ez li vir rehma Xwedê lê be bejna xwe jî li ber giyanê wî ditewînim. Carekê el malê bûm edî ez çûm balê destpêka ku min klasîk dinivîsî yanî min nih dest bi helbestê kiribû ez çûm balê min tiştek binivîsand ez çûm balê min Seyda ka çawa yî. Cemal wêna baş zane. Belê. Payîz bû, dereng bû. Belê. Dereng jî êvar bû yanî ber ber. Zanî li cem jî dawet payîza dibin. Erê, erê. Dengê dawetekê tê, strana Ey Bilbilê Dilşadî digot. Erê. Îca çawa digot? Ey Bilbilê Dilşadî. Wek ew ber govendê dikin. Erê. Dî kevçê xwe danî got, La hewle we la quwete illa billah. Min fam nekir mesele çi ye. Erê. Ez mam sekinîm û her carê wisa min lê nerî. Zaten got min lê nerî fam dikir got edî yanî pirsê min hene ema min fam dikir ez jê bipirsim. Li min nerî got got tu çi di ji xwe guzlika wî jî reş bû me me çav nedidîtin yanî. Got got ev stran ne wilo ye hekîm. Ma avaya Amer li ber dîlanê bike. Got min wisa çêkirî. Hey bilbilê ya got bi wî dengê xwe yê ew tehmek din hebû. Hel bêjî bêjî ku hindikî wisa. Hey bilbilê dilşadî hela we. Wisa yanî bi qesîdî dîsa seba wisa ewk yanî bi wê ewkê bû ema giran melûlî tê de heye. Cewî ji min re got law ku hundirê wê tije hizn e got. Got hundirê wê got ez dibêjim derdê me giran e got ew li ber dîlanê dikin ma çê dibe tiştê wisa. Îca ez dixwazim çi bibêjim bêbuhar Seydayê Tîrêj rehma Xwedê li wan be. Vana ji Seydayê Cegerxwîn bêtir stran çêkirin. Rast. Melodî jê re çêkirine. Na hekîm meselen bêm me hewa ji bo ciwanit niha digînin ji bo gelek hunermend derbas dibe tiştê ku ez bipirsim. Tedî dibêjin stran awaz di nava yani helbest hene ku awaza wê di nava wê de ye. Mebesta wê çi ye yani weşte wek meselen niha wek bilbilê Dilşad. Niha tu eger stranên wan stranên gelîrî yê kevin dibe di destê xwe, ne ê dengbêjiyê. Erê, bê mê folklorîk e an bi wek bes dîwana stranê. Erê. Ew ew sûretê ku tê de ne, ew lewhe em jê re dibêjin ew tabloyên hunerî di nava stranê de, Nava helbestê de. Di nava helbestê de ew dihêle ku tu jê re bê hemdî te ewk tê yanî muzîk jê re tê. Erê, melodîkî çawa çê? Meselen tu gotinkî normal bibêje, Gotina normal a rojane gotin bibêje. Yani Yani rêtîmê wê jî di nav de ye. Hemû tiştê wê di nav de ye. Wextê ku ge qafiye be, yani klasîk qafiye be, mecbûr e mustef'îlun, mustef'îlun, faîlun, yani urûd bi erebî jê re dibêjin. Eweya bi xwe rîtm e. Teta, teta, tetî, teta, teta, ew rîtm yani dide. Ew Îca wextê ku ew û pê re jî gotin xurt be, mirov hemen dikare jê re melodîkê çêbike. Yanî hîsên wê, ewên wê, min çima pirsiye? Yanî mesela niha gelek xurt ciwan radibin, hemû tiştî tiştên bi lez dixwazin, ne? Erê. Îca di ku de şaş dikin ya mijarê bim gotinê An tiştê ku tu tînê ziman an mijara helbestê ew hestê di nava wê de wayê ne bi rêtîmê re dikanin eyar bikin ne bi yanê ez wek mînakê bêjim li dawetan ew ê dibêjin ne min çend cara guhdar kir yanê grûb kom hene grûb hene meriv xwe xwe şerm dike ser Efrînê distrê. Him govendê xwe dikê ne. Ma mesela mesela dibêje Zekî kuştin ber malana hê hê çepik çepik yanî mirov fedî dike. Ne wê. Ey mal ber vê strana Bîngol Şewkî Dîlan dibe. Yanî ev. Trajedyayê ku hunermendên me yanî mixabin stranbêjên me zêde naveroka strana xwe nizanin çi ye. Ew jî heye. Erê ew jî heye. Yan jî dema ku bi ji aliyê felsefî de, aliyê têgihîştinê de, aliyê hişyariyê de, serwextiyê de dema ku mirov zeîf be, dengê me re dikanê xweş be, hêrsa me re ji me re dikarê bêje ez ê hunerê çêbikim, nizanim çi çêbikim. 100%, 100%. Em çi bikin? Niha ê me rexne bikin dema ku em wisa pir. Na na em zêde ne neştexilin em çi bikin ji ber ku tên ez li vir dinarim hêdî hêdî tê. Erê tu dikarê em stranekî em helbestekî bixwînin. Hekî min îro min zanî min çi hazir kirî. Me behsa helbestê kir min helbestekî min ji zû de muzîka wê kirî ya Nemir Feratê Eçmo. Feratê Eçmo rehma Xwedê lê be. Rehma bi rêzdarî bîr tînim. Yek ji helbestvanên me yên hanayî ku rastî jî zaf resen û kûr. Niha tiştên ku esna ji bo hekîm û helbestê bêjim gelek hene ema ez naxwazim cem wî bêjim. Na na mebêje. Xûkî min jî wisa heye, hekîmê baş zane erê xûkî min wisa heye. Ema tenê gelî hevala vî mirovî serê min pir êşandî. Bawer bikin serê min pir êşandî. Lê êşandinekî çawa ye merav hin cara dema îsota dixwe jî tu ji ne ema merav xweşiya merav diçe. Mila hinekî wisa henek jî hebin. Ez ê wê stranê bêjim ema berê dixwazim ew helbestekî te xwe ew bikin. Zane ez ê Ez ê helbestekê ana bixwînim. Dê baş e. A ez va ew ê bidim te wisa ji bo. Baş e wisa ez vê digirim. Erê tu ê bidi min. Biborîn. Niha helbesta ku ez ê niha bixwînim. Ew a ku destpêkê jî min xwend li ser rewşa partî û rêkxistinên me yên Kurd yên îroyî. A ana jî ez dixwazim vêna diyarî wan kesên ku bêhtir xwe bê bêmoral dikin. Bêhêvî dikin. Yanî ez ji wan re dibêjim ku meselen çi dibe bela bibe. Gerek îro em destkeftiyê xwe biparêzin û sibe goge rê li pêşiya te vebû êdî tu çi dike bik. Ez dixwazim vê bi navê welat vê helbestê bixwînim ji wan re. Ez ê hilgirim barê vî welatî bila bê demsal be, bê heval be. Bila bakurê wî gur, başûrên wî wawîk, rojhilatên wî rovî û li rojavayê wî tar çîran be. Bila tenê çar hêl û al be, ez ê hilgirim. Bera çoleke lêv. Tî be. Ewrên wî stewr daristaneke bî be. Ez ê hilgirim barê wî. Eger eşîristan be, malbatistan be, partîstan be. Bila kakestan be, mamostan be yan jî apostan be ez ê hilgirim. Dixwazin bela dibistanên wî camî bin. Dersên wan Quran û tizbî bin. Mamosteyên wan mela û sofî bin. Bela nelirêtî bibe sirûda karan. Bin erdê wî bimijin, ser erdê wî bikujin û tenê hêviyan bifiroşin hejaran. Ez ê dîrim barê vî welatî. Bila hebe ta ku ez bi roj serhildêr bim. Hemû ayetên zulma serkaran bişewitînim, hemû zagonên wan bipelixînim. Ez ê rojê deh dîwarên wan hilweşînim û yekî xwe ava bikim. Bila hebe ta ez bi şev nobedarê sînorê wî bim. Bila hebe Kurdistan be. Her bijî Hekîm. Yanî avaya mebesta min bila îro hebe, çi dibe bela bibe. Bila çi dibe bila bibe. Sibe jî Xwedê ji min û wan re kerîm e ku ez ayetê serkaran hemûya bişewitînim. Tamam. Ya awa min û Hekîm ve hinekî wisa ye. Ew hin caran di bernama de di şeva de ew kîngê bû? Me meha 11 de bû me konserekî ewa çêkir. Van salî çûnî bû ne? Ji bo serê kanî bi gelek hunermend beşdar bûn. Erê. Hekîm hin cara wisa dike li wira tiştek li wir nivîsand. Li wir nivîsand min jî bawer nekir. Tenê min re ku gudar bike vi carê nizam çawa bû. Qe gudar nekir kî? Wallah min gudar kir ku erê ez dam girîkirin nema Ez ê niha dibêjim Feratê Eçmo du sal in ne du sal çêbûn çûye ser dilovaniya xwe ber nexweşekî giran hunermendekî me yî gelekî hêja bû gelekî gelekî helbestvanekî bi rastî jî hinekî Rojavayê Kurdistanê wisa ye axa xwe Hewayê xwe, heyama xwe tim bîm helbestvanên wisa bi resen, xwedî xwedî bandorên wisa mezin çêdikin. Îşte yek ji wan jî Feratê Eşmo bû. Bi hurmet wî bîr tînim. Dibêjim namirê ew bi helbestên şûn xwe hiştine ew namirê. Belê. Ez niha ewa wî bibêjim. Min ew stran Hekîm wek tu jî dizanê min nexistiye ew ê yanî di hîn Ji xwe ez ana lê dinerim di albûma de tune ye. Na albûma de min negotî. Ema Normal ji bo hunermenda şaş in yani tiştên ku ew nekin wek berhem lê her hal ê min sînorê min nikarim xwe bigirim ez ê bêjim yani. Na na zaten ez ez ana qeyd dikim li ew ka ew ê de çêna bi kes bidiz. Bila hew dil nebe hêlî ji bo xewnên şirîn yara de bila sor gul negirî li ser reş bihara yay. Te çendî bilbil hiştin xemgîn wey nêçîrvana evîndara oy. Li ser kavil hîna digirin Mem û Ferhat her êvara ho ax her êvara. Te çendî bilbil hiştin xemgîn wey nêçîrvana evîndara Li ser kavil hîna digirin Mem û Ferhat her êvaray. Li ser kavil hîna digirin Mem û Ferhat her êvaray. Her êvaray. Bes bibêje evîndar û tu wek destê li bin kevêre çerxandime bi omîda tim dizîvêre. Bes bibêje evîndaro çedway Tu wek destê li bin kevêrey çerxa demê bi umîday tim dizîvirey. Ciyalê min çendî sar be ji ber bana disincerey Heger dilê te ji pola be evîna min teva girey Hoy teva girey. Cîhalê min çendî sar bê bi hewaya dijilgerê Heger dilê te ji pola bê evîna min teva girê Hoy teva girê. Ê welle. Yanî min hîn ne baş ezber kirî Hekîm û min temam jî nekirî. Yanî ez dibêm ez ê wê hinekî baş çêbikim. Ha ev ji xwe hestê Ferhad tiştekî din e. Ne, cude ye. Erê û. Tê de wateyên kûr wisa. Zane te te behsa wan tiştana kir meselê Rojava û bira tembûra te cem te be. Edi baş. Erê. Sankî xusa dilê te tune tu helbest. Na na ne ji bo wilo. Ez ez ê dîsa vegerim ba Seydayê Tîrêj. Belê. Mêvan ji Sovyetê hatibûn, Sovyeta berê. Erê. Îca ji Seydayê Tîrêj pirsîn ku yanî xêr wisa di nava her çar perçeyê Kurdistanê de herî zêde helbestvan li vir derdikevin. Yanî wisa bi hest û bi ew. Seyda wisa wek her carê wisa hêdî, aram a. Got li Başûr Hingê wextê ku ez behs dikim hîn yanî ew meselê ne Helebce çêbûbû û yanî hîn ew azadî bi dest neketibû azadiya ku îro heye. Şer hebû. Gor li Başûr kuştin û enfal û koçberî û şikenandina şoreşê çêdibe. Gor li Rojhilat eynê tişt, kuştin û talan şoreş têk diçe. Gor li Bakur gund dişewitin û şer û zindan û berxwedan. Gokula hersî perça tê dikeve ser dilê me yê me jî dibe helbest. Yanî bersivek wisa da çawa tu zanê bi rastî jî yanî niha meselen rojavayî çûne Bakur, Başûr, bi taybet li Bakur yanî bi seda, bi hezara şervan û nivîskar û di her hêlê de ez behsa ew ê ew hestên ên helbestê dikim. Di aliyê helbestê de jî wisa bû ha. Kula her çar parça meselên me me te li helbestvanê kevin jî binare, te li ê kê binare Amed û Mahabat û Hewlêr û Silêmanî û ew nav helbestên me de bû. Em Mesela em di Qamişlo de bûn qemeş me li ser Qamişlo nedinivîsî. Ne wê. Yani tişkî ecêb a bûyer. Taybetîkî wê heye. E ema meselen ana îca Rojava, Qamişlo û Amûdê û Efrîn û Kobanê bûye mijara hersî parçeyê din ku li ser distrên û Rast, rast, erê. Yanî bûyer wan tiştan a çêdikin. Hekîm ew bûye ne bêm Niha ew êş û azarê di Kurda gişkî bûne yek. Niha bernama me em wisa xwe re ber bi dawiyê ve biçin, ez nizanim helbestekî tey din tu bêjî heye tune. Ya ez dixwazim helbestekê wisa eger ku tu bixwaze ez karim bêjim. Çawa ez naxwazim? Na na ev helbesta ku ez ê ana bêjim xwe wisa kurd e ji bo stranê min nivîsandibû beser dixwîne lê beser hinekî helbet me li hev dû kir ku guhertina tê de çêbike û bi zazakî çêkiriye ew kiriye lê tenê beşê ku min bi kurmancî nivîsandibû ew kir dixwazim wêna bibêjim Dikirim. Ew wisa hinekî ez behsa ew dikim wisa. Şûr û mertalek min hebe û hespek rewan. Ez ê bi deştan bikevim, hilkişim çiyan. Bibim strana azayê li dol û baniyan, bibim dengvedana agir, bibim serhildan. Bibim şoreşa, bibim şoreş bela bibim li çar hêlan. Eger hespê min rewan be, çiya dostê min be, bela paytextên zulmê dijî navê min bin. Wekî hespê min xar bide, dê rê tev ê min bin, wê biruxin textên biryaran, dem û roj wê ê min bin, azadî û ezman wê şîn, ew ê para min bin. Ev wek stran di wê dokumenta fîlmê Welatê min de be serxwendî. Êca Hekîm spas baş bû. Em ê xwe re wisa ber bi dawiyê herin. Ne. Niha me vê carê nikarî gelî hevala em wisa gazin ma zincî xwe nakin. Ema bizanibin bernameyekî heyanî ku em amade dikin em hêdî hêdî him fêr dibin him bi qasî derfetên xwe. Yanê Hevalê Hekîm bixwazin kar dikê dixebitê ji duho de ez ew ê vê dikim ez amadekariyê dikim amadekariyê çi yani ancak heyanî kablokî jî nizanim tiştekî hazir jî bikin ancak ew qanir em dikanin. Na na mala te ava dîsa jî yanî tiştekî gelekî baş bû. Ez hewl didim yani hewl didim em ê hê xurtir bikin yani wek min got ev ne bernama yekê yê ji xwe got ev mesela nexweşiya re bime hinekî hê bêtir muzîk û tiştin xweştir jî em ê bikin. Nizam rejîsora me li wê derê kesek tiştekî ji me re dibêje nabêje baş e yani. Temam spas hevala Medya. Ê na yanê va tiştina hinekî bi ew ê dibin bi alîkariyê wa dibe. Alîkariya we çi ye? Na kanalê me hene li ser işte taybetî YouTubeê. YouTubeê dibêjin kesên ku YouTubeê wan tune ne ji kerema xwe re hesabê xwe YouTubeê vekin ber ku paşeroj hinekî wisa diçê. Wisa tê fêmkirin ku em bername di xwe li wir a bêtir bikaribin bername çêbikin, bêtir bikaribin Bername dosta ew yanî aliyê hunerî de em pêşxînin. An derfetê di me dibînin, derfetê di me baş e wana yanî me dikanî bêm hîn profesyoneltir, bêm hîn ciyên baştir. Em heyanî kablokî mîkrofonekî peyde dikin di nav vê rewşa nexweşiyê de bi hezar belayî û di rewşekî wisa de em nikarin werin cem hev de. Niha va ez zanim va bername zindî jî baş çênabin. Li vê alî de wisa dixwazim him yan bi navê hevalet xwe jî vê hestên xwe ji we re bêjim. Yanî dema pêş me de hewl didim ku va bernameyê zindî bêtir em bikanibin bernama hazir bikin, bi mistiranin, konsêrê çi ye. Em çê bikin, profesyonel bikişînin û. Toba ew ê demê deng, reng, hemû tişt baştir çêdibit. Î niha dengê sazê di me, dengê di me yê ew ê zehf xirab derdikevin. Li vira li cem me deng baş dibe ne, ema dema dikeve YouTubeê dikeve ew ê otomatîk bi xwe jî xerab dibe. Yanî du roj in ez li ser va ew ê ser vê çîkina dixebitim ji bo ku deng ez wisa bêm tecrûbe dikim, deng qeyd dikim, mice dikim pir baş dibe. Ema dema ku dikeve înternetê dîsa ew deng wisa diçê li gora xwe çêdibe. Ji bo wê Hekîm niha dîsa stranekî ku peyvên wê hevala Hekîm salên nodî me gotine. Hekîm tê min re ew ê bêje. Leylê leylê leyla nê ne. Ya bise ez em biqedînin ez wêna ji te re bêjim ev ne na min wêna bernamakî din dibêjin te got ya te got him bûyî bela serê min him jî nizanim çi kaseta ey şehîd dema got min çêkir min got ev nabe ev di vir di kêm e ev stran kêm e ev stran kêm e êdî kaseta me daket man sê stran. Man sê stran. Rast e. Tu got wê çaxê tu gerekî gişî çêkî ji ber ku di planê de bû gerek çê bibe. Erê erê. Qe min xew nekir ne heta me ew kes. Aynen wisa bû. Heft ne stran çi heft heft heyş stran ez mecbûr mam ji niv dikişî binivîsim te got ev gunehê te yî te got tî çê nabe. Çê nabe. Na taybetîkî hekîm din jî hebûya wê wê sala nodî de nehatibûn cem me nava xebatê ew hevalê peywan arijî. Ya kujan strana kê digot ew digot ev strana filan kesî ye eva eva nabe eva nizim a kê eva. Ya ez rojekê aciz bûm ya min got kê tu şand vira kê tu ji ku va ji me re derketiye. Wê gotina min qe ji bîr nake. Na wala. Erê. Em ê Leylê Leylanê bistrên ne? Erê. Oo. Ew ji xwe yekî bi tirkî carekê gotibû ez dîn bûm nizanim navî nayê bîr. Erê niha. Kam bêje. Muzîka vê rast ya wala Cemalê Tirêj gotibû. Erê erê. Erê. Ama peyvê te nivîsand. Peyvê min nivîsand baş tê bîra. Eceba ez wê ew ê pêşê bibîjim nebêjim hekîm. Koçer ya ew stran gelkî baş. Ne. Tu dixwaze Leylanê nebêj lê wê bêj. Eger ez goçerek bama gotiba natmin Pezê xwe bibe bihiştê biçêrîne bijiyê geyayê şînê. Da bêjim nay berê pezî bidim zozan û keriyê warê nefil û tîrbevriyay. Bo nav govendo şengeviyê te welatî. Da nebêjin çi welatkî bê xudan e xudanê wan ji xwe nagirîn bi xwe dikene hevşî û kîzoy. Çarnewa te welatî ya te welatî Stûna konê min goçerî Leylê leylê leylanê Çira minî ve namirî Leylê leylê leylanê Ew ê xemlê li wê kemberê Leylê leylê leylanê Rewşa xwe daye her derê Leylê leylê leylanê. Stûna konê min gaznaneke Leylê leylê leylanê Jana dilê min û te yeke Leylê leylê leylanê Kaniya derdê min derneke Leylê leylê leylanê Bêhna canê min derman ke Leylê leylê leylanê. Stûna konê min bêrîvan ey leylê leylê leylanê Ber malî kay partîzan ey leylê leylê leylanê Gurgula bağ û bostane Leylê leylê leylanê Navê şêrî Kurdistan ey leylê leylê leylanê. 92. Ne, 92 yani bir. Ama bine hîn min gotinê ecêb min gotinê ji bîra nekirina. Ne. Na na meselen. Ez ez min ez ji bîr nakim ez sira ji bîr dikim. Ne kijan berê tê kijan dawiyê tê. Ecêb. Erê. Mala te ava ya kaxeta wê jî wisa zer bûye. Ne. Ew gotinê destpêkê ez koçerek bûma ew a. Niha. Ez bêjim ew yê yanî helbestvanekî me yî Behdînî nivîsî. Behdînî ye, Behdînî ye. Mizûrî bû. Erê ez bar dikim ya Mizûrî. Ez bar dikim ya Mizûrî. Erê rast ya Mizûrî. Ê Hekîm ka ew ê tu bigirî ya. Rastî spas. Spas ji te re jî. Te cîkî pir xweşik çêkiriye em ê hê bêtir demê pêş de em ê ji bo re tiştî xweş xweştir parve bikin. Li me negirin hinekî eger ku kêmaniyê me hebin. Ez vê gotinê jî hez nakim ji ber ku tim em vê gotinê dubare dikin. Soz cara dawî ye ku ez vê gotinê bi kar tînim. Êdî bes e. Me hewl da em tiştekî wisa bi hev dore parve bikin. Tiştek xweş bû, baş bû. Li gorî min li vê derê gelkî xweş bû. Nizanim cem we çawa bû. Spas ji bo medya ku rêvebiriya me dike. Hûn wê nabînin pişt kamerayê de yê. Demê pêş de bi saz û muzîkên hê xurttir em ê bikaribin tiştekî baş berdewam bikin ji ber ku ez ê ana ez ana vêna bigirim hunername dest pê dike saeta wê hatiye. Ne. Ez gelekî li wê jî temaşe bikim. Hekîm bername me hunername ya ya min kîngî derdikeve? Ez wêna nabêjim. Wê nabêjî erê. Yani dema pêş me de ez niha reklama xwe bikim. Erê. Ber ku ez bar dikim me me bernameyekî xweş çêkir. Şaştî newêrim ji te re bêjim. Ji ber wê kes nabêjim bê kînga ye jî. Elbende rejîsorê xwe min heya xeberê bide. Tiştekî wisa jî ez jî gotina dawiyê kesên me guhdar dikin. Însanên bi qedir û qîmet. Bi rê silav dikim. Em zanin di roj. Gelek gelek tiştê me hene. Em zanin ku. Dijwar re derbas dibe. 2021 2021 Kurd gihiştine ku derê, em li ku ne, rewşa me çawa ye, bawer dikim her kes dizane. Her roj însanên me tên kuştin, ew qin însan di zîndana de di berxwedanên mezin de li hember tecrîdê rojê tiştekî ji canê xwe didin. Em va gişkî dizanin. Lê vê bernamena bêtir em naxwazin ku bêm li ser siyasetê û ser yanî karê hunerî mila karê xwe bike, mila nikî bêm her kes wezîfa xwe bike. A duho li welatê min, li herêma min duho dîsa dewleta Tirk û çeteyên xwe va li ser Şehbayê gelek Koçberên Efrînê bi topbarana zarok û sîfîl û kuştin. Yanî vana gişkî dizanin, em bîr nakin. Lê em bernameyekî cude çêdikin, cihê siyasetê jî em ê siyasetê jî xeber bidin ber ku em bi gelê xwe re, bi her tiştê gelê xwe re hewl didin ku hişyar bin ku bê ew nebînin, bê xem nemînin. Bêm jiyanekî bi azad ji bo her kesekî, her kes bo çanda me xwe, ji bo hunera xwe, ji bo daw û doza me yê azadiyê em Kurd girîngê yekîtiya xwe, hevbûna xwe, eva tenê çareya me ye ku em ji bo wê yekê jî bitekoşin. Spas Hêro tevavila hevalê min yê salên dirêj, hevalê min ê kedkar, kedkarên hunerê. Hêvî dikim ku me tiştek ji bo we piçik bê jî me sebra we.